Bijî berxwedana rûmetê, serkeftina herî mezin herî dawî dîsî a me ye. Navê min Bermal Dilgêş di berxwedaniya Serêkaniyê de min ji cihê xwe girt wek hemû hevalê me. Destpêkê ew êrişê ku hat çêkirin di nehê cotmehê de hatina çêkirin. Yanî ew jî berdewamkirina komploya Erdogan û yanî wek akp her tim berdewam dikin nehê cotmehê mesela çi tîne serê gelê Kurd di wê mehê de tîne serê gelê Kurd. Ê berxwedaniya Serêkaniyê ji êrişî wî jî di eynî rojê de di eynî mehê de hat çêkirin. Ê ew jî yanî belkî dewleta Tirk wek salekê de her digot em ê em ê êrîş kin em ê êrîş kin. Di nehê cotmehê de planê xwe pêk anî êrîşî Serêkaniyê kirin. Yanî armanca xwe em ê gel yanî armanc ne gelê Kurd e, gelê Kurd birayê me ye. Bes dema êrîşî Serêkaniyê kir me ferq kir kî yanî êrîşî wî ne ji bo YPG û YPJ tenê ne ji bo QSD'ê ye, ji bo tunekirina hemû olê di wir de bû. Yanî wek bêjin Mesîhî di wir de bû, Xiristiyanî wir de bûn, yanî Kurd wir de bû, Ereb di wir de bûn. Yanî ew dema êrîş kir hemû gelê Kurd hemû gel armanc kiribû. Ê dema nehê cotmehê jî yanî em xwe jî du rojê de amade bû. Erîşê xwe yê destpêkê çawa ser gel da çêkirin yanî û çawa wisa ser serêkaniyê gerand. Yanî ew tirsandine ji bo gelê Kurd yanî ew jî çawa em bêjin yanî ji bo gelê Kurd bitirsîne, ji bo serêkaniyê vala bike yanî taybet teknîka xwe bi kar anî, gel qetil kire yanî kî fosfor kar anî me xwe jî dît yanî dema gel Derdixistin çawa laşê gel şewitandibû di xesta de me xwe jî dîte. Yanî hîn jî dibêje me fosfor kar naniye bes yanî di Serêkaniyê de hat karanîn. Yanî êrîşa wî dest pê kir di uçaxa dest pê kir. Roja ewil wisa uçaxa derdor da havan lê da û wisa rojê yekemîn duemîn wisa berxwedan dest pê kir di hemilê her avalî de. Yanî mevzî xwe girtin çêbû. Me êrîşek yanî çawa dijwar bû ama hemberî wê êrîşê jî yanî şervanê YPG jî YPJ jî QSD jî yanî fedayî bûn. Hemû ji dûr fedayî bûn. Yanî bende bûn bende bû Erdogan were û yanî şerekî wisa dijwar hat qewimandin. Hemberî sivîla hat karanîn yanî û teyare hemberî sivîla karanî. Yanî hemberî me jî karanî, hemberî gel jî karanî, hemberî bajarekî jî karanî. Yanî nehê cotmehê de şer wisa dest pê kir, berdewamiya wê nehê cotmehê, dehê cotmehê dest pê kir. Yanî me jî wisa cî xwe tê digirtin. Yanî destpêkê wisa di milekî de dest pê kir hate. Yanî di wî milî de berxwedaniya ki zehf mezin hebû, berxwedaniya hevalê zehf mezin hebû. Yanî herî heval hevalê me re bêj wisa qehreman hemû dûr de berkî ber xwe dan. Yanî ji bo me zehf pîroz bû. Yanî dû ciyekî wek Serêkaniyê wek Girê Spî ciyê xwe girtin bi xwe me jî pîroz hat. Me jî yanî kêfxweşiyekek bû. Yanî destpêkê wisa dema me dî wisa dijmin hat em me hamleke dest pê kir, me operasyonek dest pê kir. Yanî dûr de dema yekemîn me xwe dîte yanî me got çeteye wê werin. Le bes destpêkê dema me dî tanqê eskerê Tirk bûn ne çete bi xwe bûn. Tanqa destpêkê hat milê me tanqik di du sê bû yanî hevala lê dan xwe sekinandin jî. Ê di wê demê de êdî yanî çete ketin devrê ciyê ciyê girtibû wisa me operasyon dest pê kir. Çete hatin yanî çete êrî jî dikirin yanî havan jî lê dida herî zêde havan lê dida obus lê dida derdorê me dida. Ev yanî me neditirsand yanî çawa her havanek wan dihat dema vala diçû em kêfxweş dibûn yanî me digot bira havanê wan vala biçe dema dengê wan dihate tekbîr dikir digot Allahu Ekber û dihatin yanî wira jî hevala gaz dikire digot bijî berxwedana Serêkaniyê yanî me jî qîr dikire me jî wisa bersivê wan dida yanî ew jî Tirsek dida diket dilê wan de dengê wan xwe dihat me jî yanî çawa ditirsiya yanî çîka wan çi bû bes tekbîr dianît û êrîş dikirin yanî tu bêje wisa êrîş têkeve nêzî te ew tişta wan nîbû ji dûr bi dûr de lê dida û teknîka xwe bi kar dianî yanî wir jî dema destpêkê em ketin Şer me ji xwe wan dîte yanî çawa ye çawa şer dike me xwe jî dîte. Min dî wisa çete hate nêzî me bû tekbîr kişande min xwe jî wisa dema min mêze kir. Nêz bûn tekbîr kişand ew çatişma me yekemîn wir dest pê kiri. Yanî çawa wisa dihatin wir de em ketin çatişmê dûr de hevalek birîndar bû dema em hinkî me şer kir dûr de hevalek birîndar bû. Yanî birînaya wî sivik bû bes dema wan li me dida digot qey wisa moralê me yê bikeve bes em moralê me nedikete wisa hîn bêtir çawa me digot em ê şer bikin me ber xwe dida. Ji dûr de yanî tacîz dikire ji dûr de lê dida. Yanî heta ji destê me dihat yanî me bersiva wan da me nedixwest wisa nêzî me bibe. Yanî her cî kir çûyîn ji bo wan jî moral sistî bû. Dema me jî êrîş dikire dema kuştî û qaybê wan jî çêdibû ji bo me jî dibû morala xweş wisa em bêjin şer şerekî ji bo Serêkaniyê. Di wir de zaten em hatin êdî milê derî vekirin di derî de êrîş kirin sîlahê xwe yê giran tanqê xwe di derî de anîtin sîlah doçqayê xwe di milê derî de anîtin. Yanî hevala bersivê wan da erebê wan îmha dikire disekinande yanî ev jî morastî ki di wan da vakirin. Her erebê wan diçû yanî me didî ew jî paş de diçû deng ji wan nedihate. Ama heta demkê jî yanî îjî çawa bêjim destpêkê kêm dihate me piştre îja xwe top dikirin qewetek mezin dûga me êrîş bike. Li hevala nedişt hevala her tim yanî bersiva wan dida. Wan jî mêze dikirin nikar pêş de were obus kar danîtin, keşîf kar danîtin, uçax kar danîtin wisa cihê vala dixwaste wisa cihê vala hedef bigirin. Dixwaste cihê vala wisa hedef bigirin hevala îmha bikin. Nikarîbû ji erdê erdê de bihata çawa yanî em bêjin dixwaste hundir keve nikarîbû yanî hemû bajar berxwe da bes hinek cî dixwaste derxe. Yani du cî jî heval wisa bersiva wan dida em xwe jî wir de bû. Yanî hey dema nêz dibûn dema çatişmek wisa giran hat çêkirin yanî xwe çatişma herî dawiyê bû em xwe jî dûr birîndar bûn. Çatişma herî giran wan di rojane de wir dihat avakirin dixwaste wisa nêzî bajêr bibe dixwaste bajêr bigire. Yanî dûr de çatişmek giran bû dûr de teknîk kar kar anîtin dûr de. Bûr de jî mesela moralê hevala coş yanî coşbûna hevala Yanî xwe min zehf moral digirte. Dema heval çawa lê dida, dema heval kêfxweşî şer dikire. Yanî mere bêje wisa ne yanî şerekî wisa em bêjin tu bêje em qayîba dide em moralsîz bikeve nîn bû. Her moralek hevala dema her hevala lê dida em xwe jî kêfxweş dibû dema me cenazeyê wan me cenazeyê wan xwe jî çavê xwe didîte. Yanî ev kêfxweşîkek bû dema dijmin bin dikete ji bo me kêfxweşîkek bû. Yanî nehatin yanî heta roja birîndar bû jî yanî ne teknîka xwe kar neaniye nikarîbû dûr ketiba. Yanî dema êrîşê xwe ser wê cepa me kire me wisa girtibû me nedê ji pêş bikeve. Yanî wê demê jî yanî roketê li me da keşfê xwe li me da. Armanca wan çi bû cepe bişkîne wisa cî ji xwe re veke were têkevê. Le dibe yanî em birîndar bû em jûr derketin bes cî me hat tijekirin belkî em wira hinek heval birîndar bû jî em derketin ama yanî çawa kêfxweşî neçû ji wan re cî me vala nebû cî me hevala tijî kire yanî piştî em birîndar bû jî hevala wir bernedan du sê rojê jî wir ber xwe dan yanî nehişte dijmin wî milî keve yanî dijmin heta wê demê jî yanî hate Bes nikarîbû ji wir pê bihata. Îdî yanî dûr mecbûr ma kî îdî teknîka xwe di wir de piranî kar bîne. Ê yanî piranî wir de jî em dema birîndar bû jî teknîkî de kar anî. Ne wisa em bêjin hêzekê bejayî hat em birîndar bû. Teknîka xwe kar anî. Em moralsiz neket. Yanî em birîndar jî bûn. Em hîç moralsiz neket ji ber ku me zanîbû heval wir e. Me zanîbû Yanî dibe em birîndar bûya me şûna me hatiye tijekirin. Em kêfxweş bû her dema yanî me şevala agahî digirtin heval dihatin me pirsan dikirin. Em kêfxweş bûm yanî em tu carî jî hevalê wir jî hevalê birîndar jî bûn. Bi birîndariya xwe nêşiya yanî em bêjin wisa çawa moralsîz bikeve bêje wela em birîndar bû na me her tim hêvî dikir ke em ê rabin em ê dîsê biçin wî cepê xwe şer bikin. Cihê dijmin dagir kiriye em ê bistînin em nahêle ji wan re. Yani dema em birîndar bû yanî destpêkê wisa em di helakek me kir me birin mişfa Serêkaniyê xest Serêkaniyê. Yani dûr em bêjin derfetek wisa mezin heba ji ber ku êrîş xwe ser derdorê xestê jî hebû. Yani tehdîd ser xestê jî hebû. Yani em bêjin nêzî xestê jî dijmin hebû çete nêzî xestê jî bibûn. Yani wisa em bêjin mudahelakek wisa em bê mudahelakek cî de kirin nîn bû. Yani wisa. Hema mudahala kirin û ji ber ku em nikarîbû qatê jor bima, ji ber ku êrîş ser wir de bû, havan davête derdor. Yanî mudahala ke wisa tu bêje nîn bû, ji ber ku çar nêzî çar roja em dûr de man. Carna wisa me bi henekê xwe bi êşê xwe dikire, me henekê xwe birîndariya xwe dikire. Me digot yanî em birîndar bûya ma em wê kêfxweşiyê naxe dilê dijmin, em moralê xwe naxin. Yanî me zanîbû kî em ê derkeve. Ama rixmê yekî jî moral nekete ji ber ku me zanîbû yanî em ê derkeve, em ê bigihêjin hevala. Yanî hevala ji wir me diparastin, derdor nedişte dijmin nêz bibe, parastinek hebû. Yanî her çiqasî em dûra çar roja jî man, yanî wisa derfet jî kêm bû, derfetekî wisa em bêjin zehf mezin nîn bû. Derfetê wir heta ji destê wan dihate jî yanî hemberî me kar dianî, yanî taybet yanî ê ku dûr dişixulî, ê ku dûr erkê xwe yî wek tuxtor kar dianî, wek wekî hemşîre kar dianî. Yanî moralek zehf mezin min ji xwe wan digirte. Dema min wan mêze dikir kî wisa birîndar re miştixul dibe, birînê wan qapa dike, yanî me re xwe jî moral digirte. Yanî hejmarek kêm tuxtor dûr de bû, du tuxtor sê tuxtor dûr de bû. Ama yanî çawa wisa morala xwe ji dida me yanî ne ne ew fikrandinan nedihat me ku em wisa birîndar bûye, em ê duê xestê de bimîne. Yanî ew fikrandinan nediket dilê me. Me digot jî yanî em ê xilas bibe, em ê ji vir derkeve. Yanî dema yekem e piştî çar roja ez derketim wisa min mêze kir baran dibariya wisa min yekem wisa derve dî ji min re pir wisa cuda hate wisa hêz yanî hêstik cuda hate dilê me. Me got me derve dît em em ê derkeve. Yanî ew rojana ke dema em derket jî em milekî yanî bi êş derkete. Yanî belkî em tam kêfxweş dernekete, em bêje wela em xilas bû, me em birîndar em xilas bûn na tişkî wisa neket dilê me. Yanî em niha jî belkî em hemû heval gel hev in. Dibe em birîndar bû ama em ê rehet bibin, em ê dîsê biçin erkê me yî maye em ê pêk bînin. Em ê vê neqlê yanî hîn wisa hêztir, hîn wisa bi kîn em ê biçe ser dijmin. Û em soza vî tiştî jî dide û cuda jî hemû hevalên a ber xwe dide em ji wan re serkeftin dixwazin.